Gulî Şadkam nivîskar û lêkolînera ferheng û folklorî kurdî kurmancî Xurasanê. Cewadî Elîniya, nivîskar. Gulî Şadkam nivîskar û lêkolînera ferheng û folklorî kurdî kurmancî Xurasanê. Gulî Şadkam xwedîdayiya sala 1352 ji gundî Asîbilaxî Qûçanê ye. Hin ji xebat û berhemên Gulî Şadkam birîtî ne ji. Rojnamevanî ji sala 1376 ta sala 1385. Lêkolîn li ser ferheng û zimanî kurdî ya Xurasanê ji sala 1382 ta niha û berhevkirina peyv, biwêj, Tiştanok, gotinên pîşiyan, Çîrok, stran, resm û rêce, cil û berg û berhemên din. Nivîsîna ewelîn pirtûka zarokan bi zimanî kurdî bi navê Paçesûr li Xurasanê li sala 1387. Pirtûka Sêxiştiyên Kurdî Xurasanê bi alîkariya Profesor Celîlî Celîl li sala 1390 li Viyen. Tomarkirina neteweya mijarên ciyawaz ji ferheng û zimanê Kurdên Xurasanê li Îranê bi navên Kurdiya Kurmanciya Xurasanê, Sêxiştî, Tiştanok. Stranên zarokan. Lorandin. Dawet. Konê koçeran. Cilobergên jinên koçer. Lîstika tûplîstik. Gotar, Jin di ferheng û civaka Kurdên Xurasanê de Kongreya Kurdolojiya Colemêrgî sala 1389 Folklorên Kurdên Xurasanê di nav sêxiştiyan de li Bijnûrdê li sala 1394 Nasandina Kurdên Xurasanê li Enîstîtuya Kurdî Stockholm sala 1393. Pêşta bixistaya wan jî gerb kiraya. Ger ziman nêw gerbkirin, nêw xwendin, nêw nivîsîn, nêw bikaranîn mîna hesinekê jeng digire. Xwe muerifiyekî. Ez piçûkê piçûkan, qicikê qicikan Diyar Elîniya me. Ji kî gundê, ji kî bajarê? Ez xizanê Bujnûrdê me. Li Bujnûrdê mezin bûme. Min li ser esasê ku li dayika xwe û li lûrandika dayikê xwe, li lûrîkê dayikê xwe xiyanet nekim, min got ez ê gerê zimanê xwe di nav dilê xwe de veşîrim û li nav evînekê kûr wî biparêzim. Zinde bî inşallah. Destê te Qurbanê te gelek spas. Cewadî Elîniya, nivîskar. Cewadî Elîniya naskirî bi diyar li sala 1357 hetavî li bajarî Bijnûrdê ser bi parêzgeha Bakurî Xurasanê hate dinê. Diyar endazyarê pîşza ye. Herkes şöyle leyli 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 min el gere Disa min el gere Qere min el gere Mara güve ser elele dil begere Nermi dil begere Disa dil begere Derman mekin elele babı mere Ve babı mere Heray ma peri Kiraz kemeri Oscar ve muri Elele çadır puderi. Çadir kuderî Verda vegerî li halê min bifikirî Halê li min bifikirî Verda vegerî li halê me bifikirî Halê li min bifikirî. Hin ji çalakiya berhemên diyar birîtî ne ji xebata kurdî li Zanîngeha Taranê li gel demsalnameya Rwange. Beşdarî li polên Enîstîtuya Kurdî li Îstanbulê sala 1383. Mamosteya Pola Zimanî Kurdî Zanîngeha Taranê sala 81 û 82 û 83 hetavî. Mamosteya Pola Zimanê Kurdî li Zanîngeha Firdûsî sala 82 heta 83 hetavî. Alîkarê Birêz Şorişî Reş ji bo nivîsîn û lêkolînkirin li ser Kurdên Xurasanê. Serraskerê pirtûkên. Agrînê beş. Keçka delal. Cînar. Gulê zer û dîw. Pîra xewsivik. Şiyar. Mamosteya Pola Kurdî li bajarê Bijnûrdê sala 1394 hetavî. Damezrandina kom û kanalên TPZK muzîka kurdî bi alîkariya hevalan li ser tora Telegramê bi dirîjayî du salan. Wek alîkar ji bo nivîsîna pirtûka xwendin û nivîsîna kurdiya kurmancî bi hevalê birêz Teqevî Îsmaîlî Ce'ferzade. Lêkolîn li ser lîstika kurdên Xurasanê û ayîna elewiyetê. Çîroka kes li me nebû Xwedê. Îro eşîretên Kurdên Xurasanê. Alîkarî ji bo çêkirina belgefîlmên kurdî wek Semayî Hetavî, Welatê Rojê, Dawetên Kurdî. Çûme çiyan çiyan sarge Hatme cülge malan bage. Îcar keçkê dikanê çayeke.